pêvajoyeke dûrûdirêj di xizmeta hunera kurdî de kemanjenê kurd Mihemed Xelîl Xazî yê ji herêma Kobanî roja çarşemê 5 Tebaxa 2020an li Enqera paytexta Tirkiyê di 91 saliya xwe de koça dawî kir. Bes ez ne li wî topraxê wî ve mam. Çema nêv Kurdistanê. Hemedê Duman di sala 1929 an de li gundê Şêranê yê Kobanê ji dayik bûbû. Ew kemanjenê dengbêjê Rêkişta Sirûcê ya navdar Baqî Xido bû û wî di jiyana xwe de bi gelek hunermendan re kemanjen bû wekî Cemîl Horo, Elî Tico li Efrînê, Gulbihar û Şîrînê li Beyrûta Lubnanê. Mihemed Xelîl Xazî li nava xelkê Kobanê bi navê Hemedê Duman an jî Bavê Xelîl dihate naskirin. Ew bi eslê xwe ji nahiya Pirdê ya ser bi Kerkûka Başûrê Kurdistanê ve ye. Lê bapîrên wî pêş derdora 200 salî berê ji ber pirsgirêkeke civakî koçberî Bakurê Kurdistanê û ji wir jî koçberî herêma Kobanê bûbûn û ew xwediyê her du regeznameyên Sûrî û Tirkî bû. Hêtim ke mirdim, min derbas ew ber bikin, li Kobanê min bişarnewe. Ew xwe li ewarî Zerîfe. Hunermend Hemedê Duman ji bilî vejandina folklor, di jiyana xwe de gelek stranên bi ritm jî afirandibûn wekî Heso, Lêyadê û Gula Zer ku niha jî ji xelkê Kobanê re bûne wekî kelepûr û ew stran li ser devê her kesî ne. Hemedê Duman bi her du zaraveyên zimanê kurdî kurmancî û soranî û zimanên erebî û tirkî dizanibû û ji ber ku malbata wan di nav xwe de bi soranî diaxivîn, li Kobanî ji zarava soranî re dihata gotin zimanê Dumanan, Duman jî yanî hunermend. Li ser dîrok û jiyana kemenjenê Kurd Mihemed Xelîl Xazî, hunermend û lêkolînerê muzîkê yê Kurd Memo Seyda belgefilmek bi navnîşana Duman Refek Kevok, Dîrok û Bîrok berhem aniye û li Festîvala Duhokê ya Filman ya Navdewletî hatibû nîşandan. Bi gotina Memo Seyda ku Hemedê Duman 60 sal di xizmeta hunera Kurdî de borandiye. Hezkirina wî ya ji xelkê Kobanê re wesayeta Hemedê Duman ew bû ku li Kobanê bê veşartin, lê ji ber belavbûna vîrusa korona sînor girtîne û ew ê bi şêwazekî demkî li herêma Pîrsoza Bakurê Kurdistanê li ber sînorê Kobanî were veşartin. Û di pişt re wê ji bo nav axa Kobanî re were veguhestin û li kêleka Baqî Xido bê bin axkirin. Ji bilî ku Hemedê Duman kemanjen bû, ji malbata wî Qediriyê Duman jî hebû û qirixtêl an qanûn dijenî û Emînê Duman jî şanoger bû ku di şahiyan de dilê zarokan xweş dikir. Miletê min ê Kobanê re yek bi yek, biçûk û mezin, ji giya re. Ez çavê wan ramûsim. Min re nan û xwê helal kin. Min jî helal kiriye, min re wana nan û xwê li min helal kin. Ê ehlê Kobanê. Ez heyrana çavê wan me. Hêviye belkî înşallah berî mirinê ez we bibînim. Nizanim. Ana ez çiqas ez dibêm ke ez mirim min bibine Kobanê. Heriyê Kobanê heriyê me ye. Em pirin gelek pirin teyrekî bazî hurin. Eger em hevdi bigirin qet çav me nabirin. Silah quwet şûrê xwe gî bi peran dikirin kanî Kurdistan. Şêr û piling Kurd, şêr û piling Kurd. Dale daye min serê xwe danê. Heta destê sibê nimê şaqiyan. Li dengê xocan û mela ji xewa şêr rabûm. Ax lê dayê birîna min jan day. Ax. Ax lê dayê min berê xwe da bajar û şaristana li bajarê Libnan. Li kulî Amerîkan digeriyam û nageriyam. Li ser hekîm û dixtora çira qet derman birîna min nayê. Ax ma. Lê dirabe rabe rabe lê dirabe lê dirabe xew giranê tij xewê rabe. Lê dirabe rabe rabe lê dirabe lê dirabe şêrinê tij xewê rabe. Dilketî çare nabe derdê dilal xerabe aşiq bê meşuq nabe lê dirabe lê dirabe çelengê tij xewê rabe. Emîne Emîne kibar Emîne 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 şirin Emîne Tu li ber dilê min lawikê çiqa şirin e Tu li ber dilê min lawikê çiqa şirin e Lo Ebû Xelîl tu rind bixîne Denga kemanê yê tu bi derxîne. Emîne Emîne serxweş Emîne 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 şirin Emîne. Dikim ez bimirim delal. Yavaş yavaş dimeşe Heyrana bejna zirav lo esmerê çavê reşe Heyrana bejna zirav esmerê çavê reşe Xêriye xêriye şîrine dîlberiye Rake meşk û kêriye em jê herne berêye Tev jê bikin bêriye em jê herne berêye Tev jê bikin bêriye. Berde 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 lawik destê min berde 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 lawik destê min berde Payîz hat kul û derde lo kêlek li me bû erde Diloy loy Bavê min xayîne nixa were ji derde Tirsa min ew tirsa ye min bikuje ew tev serde Xêriye xêriye şîrine dîlberiye Rake meşk û kêriye em jê herne berêye lo tev jê bikin bêriye Em jê herne berêye tev jê bikin bêriye.